Hûn dizanin hilbijartinên şaredariyan li navçeyên Rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê jî di nav de meha bê roja 11 mehê yanî 11 meha şeşan çêdibe. Wezareta Bergiriya Tirkiyê li hemberî van hilbijartinan nerazî ye. Tirkiye nerazî ye. Dibêjin ew bi ti awahî nahêlin ku ew hilbijartin biçin serî. Wezareta Bergiriya Tirkiyê li ser wê yekê daxuyaniyek belav kir, got, Ew cesaretê ji aliyê sêyem distînin. Mebesta wî Amerîka piştgiriya Rêveberiya Xweser dike û dixwazin xwe rewa bikin, yanî xwe meşrû bikin bi van hilbijartinan. Ew tu carî hilbijartinên ku wê ji bo şaredariyan çêbibin qebûl nakin. Ew hilbijartin wê bibin sedema perçekirina xaka Sûriyê. Ev Wezareta Bergiriya Tirkiyê dibêje. Wezaretê her wiha diyar kir ku pkk, PYD û YPG beşek ji axa Sûriyê qut kirine û ew ê cesaret ew cesaretê ji hinek aliyan distînin lê ew ê tu caran yanî Tirkiye wê tu caran nehêle ku asayîşa wê ji aliyê Sûriyê ve bikeve metirsiyê û bi her awahî ew ê rê li ber wan hilbijartinan bigirin. Di derbarê vê yekê de Serokê MHP Dewlet Bahçelî roja Sêşemê daxwaz kiribû ku Tirkiye û Sûriyê operasyoneke hevbeş bi hev re li dijî Rojavayê Kurdistanê pêk bînin û rêveberiya xweser ji nav bibin. Wezareta Bergiriya Tirkiyê jî ji xwe li ser vê yekê daxuyanî dabû lê Wezareta Bergiriya Amerîka Daxuyaniyek da di bers daxuyaniya Wezareta Bergiriya Amerîka weke bersivekê bû ji bo Serokê MHP Dewlet Bahçelî ji bo pêkanîna operasyona li dijî Rojavayê Kurdistanê. Wezareta Bergiriya Amerîka Pentagonê got wê hevbeşiya wan, hevkariya wan û HSDê berdewam bike. Cîgira Berdevkê Wezareta Bergiriya Amerîka Sabrina Singh di bersiva pirsekê de li ser Wê mijarê got, Ew ê û HSD bi hev re ji bo jinavbirina DAIŞ'ê kar bikin û wê karê wan berdewam be. Sabrina Singh dibêje, karê wan bi HSD'ê re li Sûriyê ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Rêveberiya Xweser di derbarê daxuyaniya Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî, ku ji hikûmeta Tirkiyê dixwaze bi hikûmeta Sûriyê re hemahengiyekê bikin ji bo ku êrişî Rojavayê Kurdistanê bikin, rêveberî çi dibêje? Dibêje hilbijartinên ku ew ê çê bikin, hilbijartinên şaredariyan tekkeziyê li ser yekperçeyiya axa Sûriyê dike. Tirkiye bi siyaseta xwe li ser perçekirina Sûriyê kar dike. Pêwendiya Di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmetê de tiştekî navxweyî ye, tu pêwendiya Tirkiyê pê tune ye. Pêwendiya di navbera rêveberiyê û hikûmetê de ziyanê nagihîne Tirkiyê. Ev daxuyaniya Rêveberiya Xweser e. Her wiha dibêje, Tirkiyê li Efrîn, Serêkanî û Girê Spî siyaseta tirkkirinê dimeşîne.